Valin heja merhaba jware. Divê vîdeoyê de ana ez dixwazim behsa deh tropên Anasidemus bikim û derbarê jiyan û felsefeya wî de hinek zanînan raberî wê hêjayan bikim. Anasidemus filozofekî yewdana antîk e û beriya zayînê di sed sala yekêm de jiyaye. Gumanberiya pîronî parastiye û doktrînên xwe yên epok he û troposê bînyada teorîk a gumanberiya pîronî ava kiriye. Deh tropeyên an jî bi awayekî din sebep yan ji hencetên Anasidemusî ev in. Yek, cihêrengiya heywanan. Heywan ji hev cihêne û lewma têgihiştina wan û a nesneyan nemîna hebe. Watê têgihiştina wan ji hev cihê ye. Dido, cihêrengiya têgihiştina mirovan. Mirov heman nesneyan ji hev cihê tê digihîjin. Sê, cihêrengiya lebatên me yên sehekî derbarê nesneyan de dibe sebebê dadbarî û têgihiştinên cihê. Çar, şert û mercên ku bandorê li barbirê dikin dibine sebebê têgihiştinên cihê. Pênc, rewşa nesneyan durahî û cihê wan rê lê encamên cihê ve dike. Şeş, mesafetî û têkelbûna nesneyan dibe sebebê têgihiştinên çewt. Heft, çentbarî û kompozisyona nesneyan dibe sebebê encamên pirtexlît. Heşt, tekiliyên di navbera barbir û bar de dibe sebebê fikr û dadbariyên çewt. Neh, dendirêjiya têgihiştina nesneyan bandorê li sehekên me dike û dibe sebebê têgihiştinên cihêreng. Deh, kanûn, kemleşopî, perwerdehî, çand, ehlak û kurmên me bandorê li sehekên me dikin û dibine sebebê têgihiştinên cihê. Li gor baweriya Anasidemus tu carî em nikarin xwe bigihînin rastaqiyên ku li derveyî me ne û em nikarin bi wan bizanibin. Lewra têgihiştina me ya heynan bêîmkan e. Ji ber vê yekê jî heta ku em neceribînin, divê em derbarê heynan de tu zanînan belav nekin û neparêzin. Ji bo vê yekê jî divê em ji dadbariyê dûr bimînin.